Pêşmerge Hisên Hacî Elî Berzo ku yek ji lehengên pêşmergên roj e, yek ji birîndarên dastana Eyn Iwês e ku raserê mûşekekê hatibû û di encam de bi giranî birîndar bûbû. Destpêka ez heris bûm saet çar heta saet şeş herisiyan bû. Saet şeş kêm ribek şer dest pê kir. Ez hatim nav hevalê xwe, me hevalê xwe şiyar kirin. Herêk raştin sîlahê xwe, nuqteyê xwe girtin. Wê dê saroxê ez birîndar bûm, berî sarox werê min dengê sarox kirim, zanîbê nû sarox nêzîkî min kevê. Min serê xwe avîşt nav çiwala de û nêvî ji cismê min ma ji derve min derbe ji hewdê xwe xwar. Hewdê min fecirî. Hestûyê min hestûyê min jê firîn, goştê min jê firî. Hisên xwedan vîn û hêzeke bilind e ku birîndariyê nikarî vîna wî bişkîne û tevî birîna xwe ya giran xaneşînî nepejirand û hêvî kir bimîne pêşmerge û bi her awayekî bergiriyê di ber xak û welatê xwe de bike. Dîsa dibat hatin cem min got me te bin wîzaretê fekin doktorê baş wê dijî bila fehsekê bidin birîna te. Îshaf ji min re anîn. Ez gah heta ez gam wîzaretê gote gotin min teqaet ji te re derketiye. Min got ez teqaet narûnim. Got ez hafê de ez birîndar im wilo min bin cebhê ez teqaet narûnim. Hevalê Hisên Pêşmerge Ferzende Ferhad Ferho wê bûyerê dibêje ku di dema hewarçûna Pêşmerge Hisên de ambulansa hewarçûnê jî ra serî armanckirinê hat û di encam de hevalên wî birîndar bûn. Piştî her du saetê şer yê ewil dest pê kirin Hisên birîndar bû. Di xala xwe de bû, birîndar bû, giranî birîndar bû rastî. Me dît êşa Hisên re gelek êşa, em çûne pê ve. Me seyara eskerî hebû cem me ya tatê me bû. Me lê siwar kir li gel du hevalên me bi murafeqa pêr çûn wî derbas kirine cihekî weke dibêjim emen ji ber îsaf wî bi hewlê nê misteşfê. Di rêveçûna îsafê de jî seyara me ya eskerî rastî du saroxê nêzîk wê ketin. Birîna dijwar û şerê giran nikarîn pêkenîna Hisên tal bikin. Hisên şanaziyê bi birîna xwe dike û hemû axaftinên xwe bi pêkenîn bi dawî dike.